Li nava kampa Waşûkanê ya nêzî Hesekê, dengê mekîneya dirûnê ya Meysa ya 45 salî çîroka herî tal a heft salên derbideriyê vedibêje. Meysa ku dayika çar zarokan e, li nava konê xwe yê teng rûniştiye û bi dirûna cilan debara malbata xwe dike. Tevî ku agahî gihiştiye wê ku mala wê ya li Serê Kaniyê bi temamî hatiye rûxandin û talankirin. Lê daxwaza wê ya ji bo vegereke ewle bi kela dilê wê re zindî ye. Miletê Efrînê vegeriyan malê, çavê me jî îro rû lê ku em jî vegerin malê. Em jî hêvî ne ku çawa em jî vegerin malê xwe, malek yanî serbilandayî be, vegerin ser erd û milkê xwe, cî warê xwe. Em jî vegerin malê xwe yanî em vegerin bira vegerek bi ewle be, vegerek bê tirs be. Vegerek yanî serbilandayî xweş be. Kampa Waşûkanê îro rastî krîzeke mirovî ya bêdeng bûye. Li gora amaran zêdetirî 16,000 kes di nava vê kampê de dijîn. Cîwazî û giraniya barê îsal ew e ku piştgirî û alîkariyên navdewletî gelekî kêm bûne. Mîna ku ev malbat di rûpeleke jibîrkirinê de hatibin hiştin. Yani teqrîben ew bû belkî fetrak yani teqrîben bû 6 meh 7 meh yani munezemata pir kêm bûne li kampê de yani ji berê wek te got yani teqrîben belkî 10 munezemat hatin vê kampê de ana bû sê munezeme tenê ne yani CHF û NRC tenê du munezeme tenê yani pir mewada li vê kampê de kêm bûne û alem jî dawa mesela vegerê dikin dawa vegerê li malê xwe dikin yani kamp lazim wê wergirtin. Li gora amarên fermî, kareseta derbideriyê ya Serê Kaniyê pirtirî 70,000 kesî li herêma Cizîrê belav kiriye. Ev hejmar li ser sê kampan û 38 dibistanan dabeş bûye. Li kampa Newroz 5,000 kes, li kampa Waşûkanê 16,400 kes, li kampa Serê Kaniyê 15,750 kes hene û 7,300 kes jî hîn di nava 38 dibistanan de dijîn. Di nava vê rawistanê de Komîteya Koçberên Serê Kaniyê hewldanên nû li ger Şamê dike ji bo destpêkirina proseyeke weke ya Efrînê. Digotin heta ku em ji koçberê serê Efrînê bi dawî bibin em ê êdî dest bi ya Serê Kaniyê bikin. Ê encamê civîna me yê dawiyê jî civînek hate lidarxistin di navbera me û parêzgerê Hesekê û şanda hikûmetê re. Di wir de hate gotin ku hinek malbatên di hundir Serê Kaniyê de mane bêtir yên taxê Xiwêran in ew jî dixwazin vegirin cihê xwe da ku xelkê Serê Kaniyê bi temamî vegerin. Bi rastî jî em bala xwe din Serê Kanî hejmar vala bûne. Kesên ku berê Serê Kanî malên Kurda bi cî bûn hejmarekî pir vala bûne. Hema mirov dikanî bêje 20% xelkên wê dekê mane ew jî li benda mûsimê ne. Di mehên borî de heft kerwanên mezin ên derbiderên Efrînê vegeriyan ser xaka xwe. Ku şeş ji wan ji herêma Cezîrê û yek ji Kobanê bi rê ketin. Di nava kerwana dawî ya berî cejnê de me pirs ji endamê şanda hikûmeta veguhêz kir ka gelo wê kengî derbiderên Serê Kaniyê vegerin. Wî tekez kir ku wan dest bi tomarkirina navên kesên ku li nava Serê Kaniyê ne kiriye da ku derkevin û di heman demê de em amaran ji bo malbatên derbider amade dikin da ku di demek nêzîk de wan vegerînin ser malên wan. Vegera wana anan lîsta çê dikin nava de dine hevdû malbatê wana ka çend in çilo ne her yek li kwî derê ye. İnşallah piştî em vana xilas bikin piştî eydê em ê dest bi wana jî bikin inşallah. Em vegerin ba Meysa Harûn, rîtma mekîneya wê ya dirûnê wekî hêviyekê li benda proseya vegerê ye. Em ê xêma xwe bibin, dewsa mala xwe deynin û em ê têkevin. Elmuhim bes em vegerin malê xwe em ji vê kona xelas bin. Lano serê heft sal e. Em havînê ji germa dimirin û ji zivistanê serma dimirin. Mana em ji ber çi dêrkê rûniştine? Hingî muînak pir yanî didin me em tê de rûniştine wele îşetek xweş dibe em tê de rûniştine. Em di nav zibaleyê de îş dibin. Her rojek ser me derbas dibe bi salayî. Koka van derbideran li Serê Kaniyê ye û rûpela siberojê li pêşiya wan vekiriye. Di navbera sînorên konan û xeyalên vegerê de derbiderên Serê Kaniyê li benda fersendeya xwe ya dîrokî ne. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Kampa Waşûkanê.